Şîranî û livîna penaberan tarîtiya şevên kampa Kewrgos şîn dikin. Her wiha di bin her konekî de û hevterîbî kar û barê malê, çîrokên cor bi cor xwe vedidin. Diya Ela çîrokeke giran dirêj bi şev û rojên xerîbiyê re parve dike ku ji bilî karê mal û xizmeta ji hevjînê xwe re di heman dem û cih de firoştin û rêvebirina dikanekê dike. Ev sê salê me em li vê dê ne û ji roja em hatine vê dê û heta niha em di xeymê de ne. Cihê me di xeymê de û ev der devê derî bû me ji xwe re kire dikan, me ji xwe re çêkir û ez û zilamê xwe der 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 me xwe pê qedand elhamdulillah me dikanka xwe çêkir. Û niha elhamdulillah yanî ez û wî nakine em eşsade hevdû dikin ew dirazê ez dişixulim ez dirazim ew dişixulê. Birnûşkandina di navbera karê mal û firoştina pêdivî û kel û pelên di dukanê de û tevî êş û astengiyan, diya Ela bi ken, xweşî û çeresan li gel hevjînê xwe bavê Ela şevan dibihûrînin. Xwedê cê Ela cê Ela texsîr nake me re. Tiştê ku ji qewatayê tê min re dikê. Tenê na wextê me vir ve tiştî xwe tifiroşê vir ve anî dike em ji xwe çin vir va dikana ji xwe tişa tênê em ji vir tê dikin vir tê em tifiroşin pirke va dinewa em ne hinek yani çikim em em kar naxwe yani em malê kesê em naxwe em tifiroşin dinewa tiştî ma me xwe nema em naxwe. Dê û bavê Ela yek ji malbatên penaberên Rojavayê Kurdistanê ne li Herêma Kurdistanê ku bi tîna tenêtiyê Şevê derbasî şevê dikin ta hêviya vegera wan bi cih bê û xatir ji xerîbiyê bixwazin. Xelîl Hesan, Ark, Kampa Kewrgusk.